Belê ez niha li derdora bajarê Rimêlanim gerek hêzên Emerîkî encam daye berê xwe dide navenda Girzîro ya neft û xazê. Wek diyar e ev tankên cora Bradley ne bi hejmara çar tankan ha li gel vê gerê jî derketine li gel çar zirîpoşên Emerîkî yê mezin berê xwe didin navenda Girzîro ya neft û xazê. Ji xwe ji demjimêrên sibehê ve ev ger encam daye ji bargeha Emerîkî ya li derdora bajarê Rimêlan dest pê kiriye. Li gel vê hêza Emerîkî jî helîkopter jî balafirên helîkopter li azmanan digerin çavdêriya vê hêzê dikin. Ji xwe beriya demekê helîkopterên Emerîkî derneketin. Bi van geran re lê piştî rûbirûbûna bi destan got navbera hêzên Rûsî û hêzên Amerîkî de çêbûn û derketina helîkopterên Rûsî bi gerên hêzên Rûsî re û gera wan ser serê hêzên Amerîkî êdî Amerîkî jî derketin balafirên Amerîkî yên helîkopter jî bi gerên xwe re jî derketin. Ji xwe ev gerek normal e bi awayekî berdewam Birêve diçe ev geriya hêzên taybet in yên artêşa Amerîkî. Niha li ser serê me jî du balafirên helîkopter digerin. Lê paşî navenda Girzîro ev hêza Amerîkî dê berê xwe bide ku heta niha jî nediyar e. Lê tiştê niha ge em dibînin ev hêza Amerîkî ev ger bi giştî li nava kargehên neft û xazê digere ev dever navendeke sereke ye. Gelek bîrên neft û xazê lê hene, gelek navend hene wekî Girzîro, wekî navendên din. Bi giştî ev ger heta demjimêrên nîvro dê berdewam bike. Piştî bidawîkirina vê gerê careke din dê vegere bargeha Amerîkî ji xwe ew balafirxaneyeke fermî ye. Mezin yek ji mezintirîn bargehên hêzên Amerîkî li Rojavayê Kurdistanê û Bakur Rojhilatî Sûriye ku nêzî me dimîne. Ji xwe ev ger wateyek wê cuda heye taybet piştî serketina Joe Biden wekû serokê Amerîkayê heta niha jî hêviya xelkê ew e ku rewşa xelkê baştir bibe ne ne wekî zivistana bi hûrî ya bi ser xelkê ya bi ser xelkê serê kanî û girê spî de pêk hat ku zivistaneke pir sar bi ser wan de derbas bû. Xelk hêvî dikin di serdema Joe Biden de ku rewş baştir bibe, aramî hebe, hêzên Amerîkî Amerîka karibe rêgiriyê li ber êrîşeke Tirkiye bi ser Rojavayê Kurdistanê de rawestîne, rêgiriyê li ber bike ji ber ku gefên Tirkiyê bi pêkanîna operasyoneke leşkerî li dijî Rojavayê Kurdistanê bi awayekî berdewam heye.